Li gundewarê Şamê doh di danê êvarî de firokeyên rejîmê, gundê Herûş yê ku dikeve navçeya Xûta ya Rojhilat bi mûşekên germahî armanc kirin. Di encamê de pênc welatiyên sivîl ku di nav wan de zarok hebûn jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de topbarana firokeyên rejîmê giha bajarokê Dêr el Esafîr jî. Her wisa hîn jêderê meydanî ragihandin ku firokeyên rejîmê bajarokê Dêr el Esafîr bi şeş êrîşên asîmanî armanc kirin û li wir jî hejmarek kesên sivîl bûn qurbanî û gelek ziyanên madî gihane malên welatiyan. Li aliyekî din li gundewarê Idlibê li bajarê Sermîn hîn çalakvanan ragihandin ku hîn kesên nediyar pakêteke mayînkirî di tirimbêla Rêveberê Nivîsgeha Tevgera Beyan a girêdayî Artêşa Azad de çandin û piştre ew hate teqandin. Di encamê de rêveberê nivîsgehê û jin û zaroka wî jiyana xwe ji dest dan. Hevdem li başûrê gundewarê Idlibê jî hîn jêderên meydanî ragihandin ku firokeyên rejîmê baxçeyên navçeya Temana, derdora balafirxaneyê Ebû Duhûr û bajarokê Mehembel bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Di encamê de sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li Helebê jî şer roj bi roj di navbera hêzên girêdayî Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê de dijwar dibe. Îro hêzên Artêşa Azad xalên leşkerên rejîmê di hundirî Akademiya Leşkerî de bi mûşekên Katyoşa armanc kirin. Di encamê de gelek ziyan gihane leşkerên rejîmê. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê bajarê Hirîtan bi hejmarek mûşekên germahî topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin.